Belê temaşevan hêja em ê vegerin mijara vekirina deriyên Sêmalka û Pêşabûrê me mêvandariya birêz Mihemed Şêrîn Mihemed Emîn endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha endamê Nivîsgeha Peywendiyê Niştimanî ya PDKS'ê mêvanê min e. Dem baş birêz Mihemed. Ev biryar çawa hate dan, çawa kar li ser hate kirin ku piştî cejnê ev biryar tê têkeve warê cibicîkirinê de? Ez pêke spasiya we dikim bo mêvandariya we. Spas bo te jî. Ême wekû Partî Demokratê Kurdistan Sûriya Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî me me peywendiyên dayîme her dayê herdem li gel Herêma Kurdistanê hebû di gel hikûmeta wê nede bo alîkarî û xizmeta xelkê me de. Belê. Piştî ku deriyê Sêmalka Pêşabûr hate girtin di di navbeyna Herêma Kurdistanê de û Rojavayê Kurdistanê de jî ew piştî belavbûna nexweşiya korona me wekû wekû Ofîsa Peywendiyên Niştimanî de peywendî me digel Hikûmeta Herêmê kir, digel Wîzareta Navxwe de ku ev wez'ê xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê çi yê ku li Herêma Kurdistanê mane asê yan çi li Rojavayê Kurdistanê mane asê ku helgirî nişîngehên Herêma Kurdistanê ne. Piştî digel giftugo digel wana de peywendî digel wana de jî wana dem programek dema pêşiya me de ku qonax qonax nade ev mesele ha çareser bikin. A yekê de belkî wekedar bû de jî ku ew kesê ku li vêrê asima bûn asê de jî ku hatibûn serdan li vêrê de jî vegerana welatê xwe vegerana Rojavayê Kurdistanê de jî ew xwendevanên ku xwendina we hebûn çûn wê derê ew kesên ku Kurdê me yî Rojava bûn ku helgerî regeznameyê Ewropî bûn yan nişîngehê Ewropî bûn de jî me welatê wanî çareser kir. Mabû ev meselê mewdûê ev kesê me yî xelkê Li wê derê asê mabûn. Ku ew kesê me yî Kurdê me yî Rojavayê Kurdistanê ku li wê mabû asê de ku bi serdan çûbû Rojavayê Kurdistanê de ku çi bi çareserî bê de, çi bi serdanek bê de, çi bi wez'ekê xwe bê, çûbû wê derê de mabû asê de. Li gel peywendî wana de çunga ew xwe ew biryara helesas nêzîktir bû û hatmana cêbecêkirin lê ji ber ku rewşa nexweşiyê de li Herêma Kurdistanê zêdebûna rêjayê wêna de jî ew ew piçkî hinek astengî çêkir de bo çareserkirina vî wez'ê ha de jî. Yanî heta xelkê Herêma Kurdistanê bi xwe ê ku niha mana asê li çil li parêzgehên Iraq Iraqê de jî yan li Îranê yan derbasî parêzgehên xwe bin. Nikarê derbasî parêzgeha bin yan yan bên Herêma Kurdistanê. Biryara wana nûke hatiye êno mesela ev kesê ku li Tirkiyê asê bûn de jî ew kesê ku li wir asê bûn nikarin bizîvirin. Li wana gel peywendiya me digel wana de wana de jî ev roka ew biryar dana me Ku em karin ev kesê hate ku li wê li mana asê de piştî cejnê de. Rojek destnîşankirî heye birêz Mihemed? Wela heta Yan piştî cejnê wê were diyarkirin? Ew sîstema hate ku me destnîşan kir li piştî cejnê de wê programek dê danîn de ku rojin dêne destnîşankirin bo derbaskirina wana de. Belê. Mekanîzm wê çawa be, ê çawa derbas bibin? Yanî em bêjin xelkê Hewlêrê rojek wê ji wan re were destnîşankirin, xelkê Dihokê, xelkê Silêmaniyê yên ku li vê derê niştecî ne. Ew ji bo ji bo wesankarî de û ji ber zehmetiya wed'ê Herêma Kurdistanê de hatiye dabeşkirin de. Yanî eger werê xuyakirin gor wed'ê xelkê me li wê rê de yan jimara wan de eger roj be yan du roj be bo parêzgeha Dihok bê de ya ya rojek ne rojin hevin rojek yan du bê de ji bo parêzgeha Hewlêrê bê de rojeke dî de ji bo parêzgeha Silêmaniyê de ew ê bo wana de werê destnîşankirin de ku herî rojek wana de paşê wê de belavkirin de. Ku xelkê me agadarê agadar kirine ku bêne ser sînorê ji bo derbaskirina wan e. Belê. Ji bo koronayê çi tedbîr, çi rêkar wê werine standin? Wekû agadarî, wekû destpêka agadarî ku me hate kirin di Wizareta Navxweyê de agadarî me kiriye. Ev kesê ku li Akinciyê ne li di hundirê kampa de wê wê werine garantîkirin de. Li werin garantîkirina li cihekî de û li wêrê de jî wê pişkinînin korona bê kirin de û li piştî ku wed'ê wan de ku çi nexweşî bi wan hebû de jî wê karibin vegirina kampê xwe. Ew pişkinîn wê têçûn, mesrûfê pişkinînê wê ser kê bin? Ser hikûmeta Herêma Kurdistanê yan her kes wê bi xwe têçûna xwe hilgire? Ew bi xwe hîn biryara domahîkê nehatiye bes wekû biryara wekû hatiye standin de jî bo her kesî ye. Yanî bo kesî herêmê bê de, kesî Iraqî bê, kesî Sûrî bi wan bê de jî pişkinîn li ser wa ye. Ev biryar birêz Mihemed her kesek li wê derê asê maye. Wê li xwe bigire. Yanî tu kes îstîsnaat tune ne. Na ew ew kesê ku helgirî neşîngehê Herêma Kurdistanê ye. Yên ku îqamet bi wan re hene, dikarin yên ku bi seredan çûbûn, yên ku bi forma bi wan re hebûn. Nexweşî bû de, bo xwendinê bû de, mabû li wêrê ma de asê de karê vegerê de ku hindek ehlê wan ne li vêrê mana ku karin vegerin nav xelê xwe de ku li wir mana yanî. Baş e, dawî pirsyar yanî em dixwazin çekî tu hinekî dilê xelkî jî rehet bike ji ber ku îro gelekî xelk yanî çaverê vê biryarê bûn. Piştî cejnê bi çend roja ev biryara wê têkeve warê cîbicîkirinê de? Ew xwe ew roja yanî nehatiye destnîşankirin bes piştî cejnê ekîd nêzîk e yanî roja ku di roja wê nêzîk bê de wê werê yanî ev mewdûê hade werê belavkirin de jî û werê çareserkirin de jî ekîd nêzîk e yanî gelekî namîne înşallah. Belê. Û ew em spasiya wan dikin ku xwe xwe girtine heta nûke jî xwe girtine jî Bo ev zehmetiya ku kêşan de jî çi zehmetiyê ku ew xelkê ku çûne nav nav cem wane serdan mane asê yan jî ew kes li wir de em spasiya we jî dikin de jî û spasiya hikûmeta herêmê dikin jî ku ew derfet daye me de jî ku her astandiyeke me hebe de em diçine li dergehê wan dixine de ku bersiva me didin. Belê em jî bi rola xwe spasiya we dikin, spasiya hikûmeta herêma Kurdistanê dikin ku ev biryar hate dan û ev xelkên ku li wê derê asê mane Wê karibin carek din vegerin. Birêz Mihemed Şehîd Mihemed Emîn, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te.